سەرۆکوەزیرê Tirkiye Ehmed Davûtoğlu di daxuyaniyekê de got ku di dema ku milletê Sûrî ji rejîma Esed rizgar bibe û Sûrî bi tund kontrol bikin, dê Tirkiye sînorê xwe bi Sûriyê re rake. Her wisa Oğlu û di hevdîtinekê de rexne li Kemal Kilteşedar serokê Partiya Herî Meziniya dijberiyê kir û da zanîn ku nemimkin e ku hevalbendek bi rejîma Esed re çê bibe. Di mijareke din de artêşa Almanyayê ragihand ku doh di sid penaberên ku li gemiyekê swar bibûn li başûrê berava Lampedusa ya Îtaliyê bi du keşteyan hatin rizgarkirin. Hêjayê gotinê ye ku ji destpêka vê salê de derdora 1800 penaber di Deryaya Spî de xeniqîne û piraniya wan bi keşteyên ji beravê Libya û Tirkiya berê xwe didin nav beravên Ewropayê. Hêjayê gotinê ye ku ji destpêka vê salê ve derdora 1800 penaber di Deryaya Spî de xeniqîne û piraniya wan bi keşteyên ji beravê Libya û Tirkiye berê xwe didin beravên Ewropayê. Serokê Hêzên Pasevaniyê Îranî Mihemed Elî Ceferî ragihand ku têkilkirinên Îranê di Sûriyê de bo ku nexşeya heyva şîî li Rojhilata Navîn berfireh bike. Her wisa hînjêderên ragihandinê yên Îranî li ser zimanê Ceferî dane diyarkirin ku Îranê 100,000 ji hêzên çekdar berhev kiribûn bo ku piştgiriya rejîma Esed li dijî şoreşa Sûriyê bikin. Hevdem Ceferî da zanîn ku dewletê Ewropayê aniha li ser heyva şîî di metirsiyê de ne.